Silav, êvar baş, nûçeyên dawî ên di derbarê Helebê û Şamê de em jara pêşkêş dikin. Heyeta Amerîkî aniha li Şamê bawer dikim hevdîtinê xwe di van saetan de bi dawî kirine. Daxuyaniyên dawî hene dixwazim ji wara ragihînim. Heyeta Amerîkî di van saetan de çima çû Şamê? Di derbarê qedera Helebê de çi biryar dan? Peyama Donald Trump ya ji bo hikûmeta demkîya Şamê çi bû? Gelo ew ê bandoreke çawa li Helebê û li pêşeroja tekiliyên Şam û Rojava bike. Ez hema peyama dawî a Tom Barak ji wara pêşkêş dikim evano. Paşê em cih bidin bu yerên dawî ên li Helebê deng hene. Pênc şervanên ku şehîd bûn, dawî li jiyana xwe anîn, çalakiyên fedayî pêkanîn li pişt xwe deng hîştine. Ez nizanim bu ara parve bikim nekim meseleyekî dine. Lê ez pêşî van hevdîtinan ji wara pêşkêş bikim hevdîtinê li Şamê kerem kim. Peyama Donald Trump ya ji bo Sûriyê bi rêz û hurmet li gel Kurdan tev bigerin. Di berdêla wê de jî ez amade me cezayê li ser we rabikim. Nûnerê taybet yê Serokê Amerîkayê Tom Barak li Şamê ve Serokkomarê Sûriye Ehmed El Şara ra civiya ragihand ku Serok Donald Trump razî bûye ku cezayên li ser Sûriyê bi temamî bêne rakirin lê şiyarî li ser rewşa Helebê da. Tom Barak li ser navê Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser û bi tevê Wezîrê Karê Derve Marco Rubio li Şamê bi Serokkomarê Sûriye Ehmed El Şara bi Wezîrê Karê Derve ê Sûriyê Esad Şeybanî re hevdîtinekê pêkanî. Di wê hevdîtinê de bû yerên dawî yên li Helebê pêvajoya veguhestina dîrokî ya Sûriyê hatin guftûgû kirin. Yani guherîn û veguherîna li Sûriyê çawa şekil bigire. Di vê şeklê nû da ciyê Kurdan weke berê kêm biye zêde biye awî em tam nizanin. Barak di daxuyaniya xwe de diyar kir ku Trump vê gavê wekî derfeteke giring dibîne ji bo Sûriyeyeke nû ya yekgirtî ku tê de hemû pêk hate millet Ereb, Kurd, Durzî, Xristiyan, Elewî, Türkmen, Asûrî yên din bi rêz û hurmet werin hesab kirin. Beşdariya wan tevlîbûna wan ya di nava saziyên ewlehî û rêveberiyê de were misoger kirin. Cezayên li ser Sûriyê divê em ê rabikin eger hûn bikaribin Sûriyeke nû ava bikin ku tê de hemî millet pêk hate aramî wek hev tê de cih bigirin dibe em amade ne cezayên li ser we rakin. Ji bo naskirina vê derfetê Trump qebûl kiriye ku cezayan rake şansekî bide Sûriyê ji bo pêş ve biçe. Hikûmeta Amerîkayê piştgiriyê dede veguhestina dîrokî ya Sûriyê veguhestin yani guherîn û veguherîna li Sûriyê piştgiriyê dede hikûmeta Sûriyê ya dibin seroketiya Ehmed El Şara de vaya rastiya me ye hevan wedî hûn çawa fehm dikin fehm bikin. Rola Qesedê wê çawa bibe, peymana dehê adarê wê çawa bibe. Bersiva wî jî heye. Tom Barak bal dikişine ser rola Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û dibêje ev hêzê ku em behs dikin Kurd Qesedê di şerê li hember Daişê de wendayiyên gelekî mezin dane, şehîd dane. Ji ber vê yekê dibe em ji wara hurmet bikin. Ne ji ber Kurdbûna wan, ne ji ber hebûna wan netewî ew meseleyekî din e. Em fehm dikin ku Amerîka jî welatên Ewropî jî ji ber hebûna netewe ya Kurd nakevin nava hereketê. Tiştekî manevî heye ji ber ku qurbanî dane di têkoçîna li hember Daişê de. Ew Daişê ku ew behs dikin colanî û hevalê xwe ne aniha li Helebê şer dikin. Hemî dere û hevan binêrin. Barak destnîşan kir ku hikûmeta Sûriyê girêdana xwe yani pabendbûna xwe ya bi peymana entegrasyonê ya adara 2025 ve a bi Qesedê re dobarê kiriye. Yani hikûmeta Şamê dîsa Amerîkî xapandine. Gotiye em girêdayî wê peymanê ne em hazirin entegrasyonê pêk bînin. Ev peyman çarçoveyekî peyda dike ji bo tevlîkirina hêzên Qesedê a navasaziyên dewleta Sûriyê de. Baweyekî wisa ku mafê Kurdan biparêze yeketî serweriya Sûriyê jî xurt bike. Ez nizanim ev serweriya Sûriyê bû çi? Ew Sûriya ku tê de heqê Kurdan tune be, hebûna Kurdan tune be. Ez çi bikim bi serweriya wê? Hevan niha demên hestiyarin hûn jî mişiyar bikin. Ez naxwazim
aliyê xwe hestiyar derbixin pêşiya meseleyên ku qewimî ne. Yani dibe em hestiyar tem e. Nûnerê Amerîkayê dîwiyên li Helebê şertên vê ew ji vê re tombarak dibe. Bang li aliyan dike. Aliyan dikin herî zêde hûn xwedî berpirsiyar tev xwe pêşî li xwe bigirin, şer rawestînin li gorî peymana dehê Adarê, li gorî peymana yekê Nîsana 2025 tev bigerin ku ev peyman di navbera hikûmeta Sûriyê û Qesedê de çêbiye di encama diyalogê de. Yani her du alî mecbûrin vegerin diyalogê. Bi qasî ku em zanin Qesedê tuja diyalog xirab nekiriye li ciyê xwe ye. Heta aniha nûçeyekî heye. Tom dixwa dibêje ez di nava şer de tune me êrişê derekî nekiriye, sûçê min tune ye. Yani di vê demê de ku hevano bi sedan însanên me li her du taxên Helebê hatine kuştin, cenaze li Erdê ne. Dîmen hene mirov nikare îmkana ku mirov temaşe bike tune. Avahiyekê sê çar qatî bifikire. Çeteyan ew avahî bombe kiriye. Şervanên Kurdan tê dane. Qismekî wan şehîd bûne têde. Çete diçin bedena wan însanên me duan qatan di davêjin xwarê û pê lê dikin û hevû de pîroz dikin, dikenin, bi wan dîmenan serxweş dibin. Piştî van dîmenan ez daxuyaniyê Qesedê dibînim dibêje agahiyên ku dibêjin Qesedê ketiye dewrê şaş e. Agahiyên ku dibêjin Qesedê bi dronan êrişê avahiyên dewletê kiriye şaş e. Tiştekî wisa tune ye em dibê girêdayî peymanê ne me tu êriş pêk neaniye. Ez fehm nakim ev tirs ji ku derê tê. Kîjan hêze ew xwaz pêşî li Qesedê digire ku bikeve nava hereketê. Min tiştek fehm nekir di vî şerê Helebê de. Aqilê min sekiniye. Min fehm nekiriye. Eger we fehm kiriye bêjin hevalna. Yani hêza ku Qesedê daye seknandin ji bo nekeve nava hereketê ez dixwazim fehm bikim. Min telefonê pisporekê kiriye. Hevalno ez ê ji we re daxuyanî bixwînim. Min telefonê hevalekê kir. Min got ya min bide fehmkirin. Wallahî 5 roj berê eger Qesedê derketiba rêveberiya Xweser derketiba gotiba ya ji bo menfaetê me siyasî me biryar daye em asayişa xwe ji Helebê dikişînin. Milletê me li wê derê dijî ne problem e. Yani xeteriyekî li ser milletê me nemaye. Çawa ku li Şamê 500,000 Kurd hene problem tune ye. Li Helebê jî problem tune ye. Ji xwe hêzên Şamê kontrol dikin, Helebê jî kontrol dikin. Problem tune ye. Eger wisa biya sedî sed mê hurmet bigirta rêz û hurmet me nîşan bide me te ne mesele ye. Belkî menfaetê me siyasî hene nexeme ya. Plan û projeyekî me heye nexeme ya. Diş nabe. Ama kesekî tiştekî wisa ji me re negot. Min telefonê hevalê xwe pispor kir. Min got Qesedê çima son dixwe bi Xwedê û pêximber son dixwe bi nirxên netewî son dixwe dibê me tu êrişekî pêk neaniye. Wallahî billahî ne emin dibe. Çima? Dibê ji ber ku çeteyan êrişê sivîlê xwe kiriye li Helebê, sivîlê xwe kuştine û xistine stûyê Qesedê dibêje hebûna Qesedê heye vê derê û ji ber vê yekê me êriş kiriye. Yani Qesedê dikin hedef dikin armanc. Yani jî dikin bahane yani. Ji ber vê Qesedê mecbûr maye bibêje ne ez. Ya me wexta wî ye êdî maye ez dîmenê hovîtiyê ku ne sivîl hîştin, ne avahî hîştin, ne ewketçê me ê cîwan hîştin, porê wan digirin erdê wa dikişînin. Ne rûmeta me maye li Helebê. Tu tiştekî me nemaye hemî bin pê bîye. Avahiyên me, bînayên me, dikanên me, mal û milkê însanên me, şerefa însanên me hemî dibin wan piyê çeteyan de ye. Yani veya normal e, temam em dibêjin sûcê şer e û em derbas dibin. Lê em ana radibin weke hêza parazvanên Rojavayê Kurdistanê yan jî hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê em son dixwin
em dibêjin em di nava şer de tune ne. Yani sırf ji ber ku çend sivîlên Ereb mirine. Belkî nemirine jî, belkî tamamen dereve, belkî bi xwe kuştine ya nekuştine ez vî nizanim. Yani tişt ya bi min bidin fehm kirin. Ez dixwazim şerê Helebê fehm bikim. Ez dixwazim zanibim hêza ku pêşî li Qesedê girtiye kî ye? Tune ye. Mazlûm Ebdî ez nabînim. Ha, rêz û hurmeta min heye ji bo Mazlûm Ebdî çawa? Dibe ku Mazlûm Ebdî ne li ser wezîfa xwe be. Ez vî nizanim. Çünkü tune ye. Min nedîtiye, min nebihîstiye. Tam di vî şerê de. Yani çawa ku nizanim yani li ku derê di nava kîjan hevdîtinan de ye nizanim. Tom Barak ev camerê Amerîkî nûnerê Donald Trump yê ji Sûriyê berpirsiyar Tom Barak dibêje em bang li hemû aliyan dikin xwe bigirin. Şer rawestînin. Li gorî peymanên dê hêyadarî û peymana yekê Nîsana 2025 tev bigerin ku di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê de hatiye îmzêkirin. Vegerin ser xeta diyalogê. Tundî destkeftiyên ku piştî ketîna rejima Beşar Esad hatine bi destxistin nexin nava xeterî ye. Yani destkeftiyek we heye û heta derekî hatine viya xirab nekin. Di vê naberê de Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Rubio Marco Rubio amade ye navbenkariyê bike. Di dawiya daxuyanî de hate diyarkirin ku ev komîteyekê taybet heye girêdayî Wezîrê Karê Derve Marco Rubio ye. Dibe ew amade ye di navbera hikûmeta Sûriyê û Qesedê de hêsankariyê bike ji bo pêvajiyekê berpirsyar ya entegrasyonê bide dest pê kirin. Yan jî ew pêvajoya heye ji nû ve bixe nava hereketê. Hat teqeskirin ku armanc Sûriyeyeke yekgirtiye. Tamam yekgirtiye me fehm kir yekgirtiye. Xwedî yek artêşeke niştimanî ye Xwedê bela we û artêşa we bide û ku ji van çeteyan pêk hatiye. Artêşeke yekgirtiye niştimanî ye temam me fehm kir. Sûriyeyeke serwer. Yani her derê axa Sûriyê li wê derê serwer be. Wekevî dadmendî edalet derfet ji bo hemû gelê wê hebin. Ya ziman bê hestiye gilovere ji xwe re digere. Her kes li gorî xwe radibe tiştan dibêje. Amerika jî, welatên Ewropayê jî heta bê bêhurmetin li hember milletê Kurd. Yani ew qas hatine Rojavayê Kurdistanê ev 14 salin yek ferdekî Ewropî, yek ferdekî Amerîkî ranebiye negotiye em statûya Kurdan nasib bikin ya. Ew qas însanê bêvîjdanin. Ew qas li keleka me şer kirin, bi me re nan û av xwarin. Yani min ez gotina xwe ya daîmî dibêjim ew saete em xwe bikin problem dayînin ser masê. Em hêsankariyê dernexin ji wan re. Em zehmetî derbixin. Em xwe bikin problem. Komkujî çê dibe çê biye ji xwe. Yani ji vê komkujiyê zêdetirê dî komkujî heye. Yani ew ê gazên kîmyawî bavêjin ser Rojavayê Kurdistanê sirf ji ber ku em serxwebûnê dixwazin. Yaw çima em serxwebûn nexwazin? Anha divan şertan de ji were bêjim anha bû garantî Helebê nîşanê me da ku tekîliya Rojava bi Şamê re nemimkün e. Helebê nîşanê me da ku her însanekî, her ferdekî ku bi van çeteyan re bikeve nava eynî artêşê ne însan e. Nemimkün e. Nemimkün e. İdî yani Qesedê bi van çeteyan re di nava eynî artêşê de nemimkün e. Dünya xirab be nemimkün e. Çawa ku gerîlla artêşa Tirkiyê nikarin bibin artêşek ya çima bibim artêşek ya derdê min çi ye ya? Ya derdê min çi ye ez herim bi mirovên kütahyê re bikevim nava eynî artêşê ez biçim Tirkiye biparêzim. Derd vê dünyayê de emrê me kin da ew qasa zanyarî heye, elîm heye, xweza heye, ger heye, turîzm heye. Derdê min çi ye ez herim bi Tirka re bikevim nava eynî artêşê. Ya dewleta Tirkiye tune be, dijminê min tune ye, dijminê min tune be artêş îcat nake. Yani mesela derdê min çi ye ez herim bi van çeteyan re
Bikevim nava aynı arteşi. Ya düşmanı min ev çetene u devlete Türkiye. Ne? Ev çete u devlete Türkiye vakti li ser min nebin tehdit yani arteşi icap naki. Yani kasede binirin ev çete meru çava beji yani icap naki meru buana bebeyek. Jiber ku tehdit evin. Tehdit evin. Vakti ku ev ne tehdit bin çima ez buana bikem nava aynı arteşi. İcap naki yani. Yani ez fesih bikim belav bin baştıra yani. Çima herim derdemi çi ez herim li Şamê û virda wê da li pê çetê bigerim. İcap nake. Keç û xortê xwe em naşînin Şamê û Idlibê û koşên din em naşînin ser Durziyan jî. Na. Yani aniha hevano hêdî ez dikevim nava hestên xwe. Dibe ez pêşî li xwe bigirim. Ji helwestên hestiyarî dûr bim werim ser rastiyê. Baş e? Hûn pêşî li min nagirin ez pêşî li xwe bigirim hevano. Yani merov wextê daxife dikeve nava helwestên hestiyar û wê demê mantık ji dewrê derdikeve. Duygu, hestiyarî, mantık ji dewrê derdixe. Ji ber vê yekê wextê hûn dikevin nava pozisyonekî hestiyar dibe hûn xwe bigirin û şûn ve werin. Nabe. Çünkü merov dikare pir gotinên giran bibêje îjab nake di vê demê de. Niha ev xerîteya ku hûn li keleka min dibînin hevano normal dêr hefir e ew cî tîr li jor e dêr hefir aniha ew jî bûye armanc. Heleb eger bi temamî têk biçe hikûmeta Şamê temamê Helebê eger kontrol bike êdî ew ê berê xwe bidin dêr hefir. Ez ê li ser xerîteyê nîşanê we bidim evan me. Mi tew ji we nepirsî dengê min tê we nayê we ez nizanim. Ez aniha hevano nûçe ji we re pêşkêş dikim. Yani me peyama Tom Barak ji we re pêşkêş kir. Di vê naberê de wê rojê di çapemenî Amerîkî de tiştekî hate gotin malpera El Monitor dibêje dehevdîtinên li Şamê de hevano dehevdîtinên li Şamê de beriya piştî serê salê bû çarê mehê bû rast e. Civîna di navbera heyeta Rojava û heyeta Şamê de ê ku xirabkirî Esad Şeybanî ye. Hatiye xirabkiriye. Mesele tev li hevkiriye gotiye dî em civînê bi dawî dikin. Mesela malpera El Monitor navenda wê li Amerîkayê eşkere kir civîna dawî ya di navbera hikûmeta Sûriye û Qesedê de li Şamê têk çû baweyekî ne rast rê li ber zêdebûna eskerî a li taxên Helebê vekiriye. Baş e? Yani vaya planekî projeye rapor bal dikişîne ser rola serekê ya Wezîrê Karêderveyê Sûrî Esed El Şeybanî di têkdana danûstandinan da. Yani Esad El Şeybanî Wezîrê Karêderveyê Sûriyê bi zanebûn civîn betal kiriye, civîn xirab kiriye, tu peyman nedaye pêkanîn, dibe ku li ser talîmata ew be. Li ser talîmata dewleta Tirkiye be ev amadekarî bû ji bo şerê li Helebê bidin dest pêkirin. Ha ez îro tiştekî dijî fêr bûm. Ev çend roj ez dipirsim. Ez dibêjim çar pênc roj beriya niha çima rêveberiya xwe ser eşkere nekir negotiya em hêzê xwe li Şamê vedikişînin asayişê dî îcab nake me li hev kiriye ku hêzê asayişê derkevin bila werin. Projeyên me yên siyasî hene. Em naxwazin hebûna asayişa me ya li Helebê pêşî li projeyê me siyasî bigire. Ne normal e. Me hemiyan rêz û hurmet nîşan bida. Sedî sed yani. Ew hevalê min ê pispor dibêje problem di wê derê de ye ku rêveberiya Şamê agahî nedaye rêveberiya xwe ser. Agahî nedaye Qesedê. Şiyar nekiriye. Negotiye yaw hêzên xwe vekişînin binêrin em wayê dest bi şer dikin. Tiştekî wisa negotine. Yani emrê waqî kirine gotine ji xwe ev hêzên yani bêbextî kirine. Kêrfersendî kirine.
ev çeteyin Şamê bêbextî kirine. Çi ye bêbextî? Di serê xwe de gotine ya qesede li wê derê tune ye, di navbera rêveberiya Xweser û vê derê de jî 40-50 kilometre mesafe heye, îmkana ku ev însan werin vê derê müdaxele bikin, piştgirî bidin van taxan tune ye, em çi bikin? Em serkeftinekî eskerî bi dest bixin ji me re lazim e. Ev proje li Enqerê hatiye çêkirin. Bi Şamê re bi hev re koordîne dikin, dibêjin yani bi dronan tespît kirine, hêz û quweta hêzên asayîşê ji xwe hûn zanin Keleşnîkov di destî wan de ye, bi qasî ku li hember tankan tê bikoşin tune ye, îmkanê wan tune ye. Dest pê kirin bi Eşrefiye dest pê kirin hilweşandin her derê. Şêx Mexsûd jî way hildiweşînin. Di van saetan de êrî şer didomin. Me ji were basa agirbestê kir. Hevalê me herêmê dibêjin agirbest temam hatiye îlan kirin. Ji ber heyeta Şamê bû. Ez mijarê belav nekim ez ê werim ser wî. Dibêjin ka em lêxin, em serkeftinekî eskerî bi dest bixin, pêdiviya me pê heye, pêdiviya milletê me heye. Ê lêxistin Eşrefiye'de. Ew eşîretên Ereb ku heta niha qaşolê keleka me bûn derketin ew hembêz kirin, ew pêşwazî kirin. Hem jî bi sloganên îlahî û îslamî û bi duayan ew çete pêşwazî kirin. Ev jî xançerekî bû li pişta Kurdan ket. Bana rastiyê me ne mecbûrin em bibêjin. Yani hûn tev dizanin di weşanê xwe vê derê de ev mehekî ye, em dibêjin hevalna rêveberiya Xweser em şiyar bin. Ya hevalê ku li min temaşe dikin tê bîra we ne? Çeteyên dewleta Tirkiye bixwe ev eşîret kirîne, kirî kirine, peredane wan, li Şamê hevdîtinê wan çêbûn. Ev çete li Reqayê ne, li Tebqayê ne, li Dêrezorê ne, qismekî wan li Helebê ne hatine kirîn. Vana pişt ji pişt ve em xençer li me dixin. Me got negot, me got. İcab dike merû pir zana be ji bo van tişta bizanibe, îcab dike merû alim be? Na. Na. Yani qet îcab nake merû zana be jî. Yani herkes zane, herkes dibîne. İja di vê çarçovê de hevanno wan çi kir? Jaliyê psikolojîk ve serdestiya xwe îlan kirin li Helebê. Zarokê me, şervanê me di qatê sisiya çara da bedenê wan ê pîroz avêtin erdinî yê avêtin ser wan. Niha bi yek kevirekî heftê heft çûka xistin. Vîjdana me aciz kirin. Bi psikolojiya me lîstin. Kîmiya me serûbin kirin. İtibara qesedê kêm kirin. Dawî li vê peymanê anîn, peymana ku hêviya me hêviya xwe pê vegirê dabû. Pêvajoya bi Tirkiye re xirab kirin. Erê. Yek Kurdekî bibînin ku bawerî bi dewleta Tirkiye tîne ji bo aştiya bi Kurdan. Herin ji min re yek Kurdekî bibînin ku bi van çeteyên re merû dikare entegre bibe. Ya çi entegrasyonu ya? Ya kîjan însanekî Kurd dikare her entegre bibe? Çi entegrasyon ya? Vana em êdî çû, tiştî çû hevanno. Yani Heleb, li ser Helebê divê roman were nivîsandin. Helebê çi ji me bir? Helebê pir tişt ji me birin. Bi kevirekî li heftê çûka xistin. Bi kevirekî pir darbe li me xistin. Van aliya da em hêviya xwe xirab dikin? Na. Em hêviya xwe xirab nakin, em moralê xwe xirab nakin, milletê me heye li pişta me. Divê em vegerin ser xeta xwe ya netîwî. Eger em venegerin ser xeta netîwî, eger em îdeolojiyek ku netewa Kurd ji xwe re weke roj, stêrk dibîne, ji xwe re neke qible, ew îdeolojî mehkûmê têkçûnê ye. İdeolojiya ku milletê Kurd ji xwe re esas digire, divê milletê Kurd, mafê milletê Kurd, qedera milletê Kurd, siberoja milletê Kurd ji xwe re weke qible bibîne. Ancak îdeolojiyekî bi vî şeklî dikare bi ser bikeve. Tu derdê milletê Kurd ku ji vê saetê şûn ve hele piştî Helebê rabe bi wan çeteyên re yan jî bi wan terorîstên cîranên me re bibin yek entegre bibin tune ye. Yani derdekî Kurdayê wiha êdî piştî Helebê nema.
Berê me got şara temam bi dawî bî êdî me rûz kare li hevore ama ev birîna me dîsa xurandin dîsa birîna me xûn bû di navbera me de xwîn rijiya dawa me êdî xwînî ye bi van cîranê me re van cîranê me kedî dibin nabin ew meseleyekî din e hevando şîrova min ew qasê ez ana cî didim nûçiyan Wezareta Karê Derve ya Sûriyê spasiya Mesûd Barzanê kir. Mesela Wezîrê Karê Derve yê Sûriyê telefonê Mesûd Barzanê dike yan jî daxuyaniyekî dide spasiyê wî dike. Çima? Çünkü valahiya otoriteya siyasî heye li Rojavayê Kurdistanê. Li Rojavayê Kurdistanê sebep çi ye nizanim? Valahiyekî acayip ya otoriteya eskerî û siyasî heye. Yani muhatap nayê dîtin. Muhatap tune. Ez min tiştekî fehm nekiriye. Tiştekî min fehm nekir hakikaten. Wezareta Karê Derve ya Sûriyê ez wextê dibêjim Wezîrê Karê Derve ya Sûriyê Esad Şeybanî ew ê ku civîna li Şamê serûbin kiriye, ew ê ku bêhurmetî kiriye li heyeta li Rojava, ew ê ku Hakan Fidan re dost e kanka ye, ew ê mirovên dewleta Tirkiyeyê ku mektebê xwe jî li Tirkiye xwendiye Esad Şeybanî ew ê ku aniha li Helebê şer daye destpêkirin ez behsa wî dikim çiqas sextekar e çawa bi Mesûd Barzanê re ketiye tekiliye bersiv daye peyama Mesûd Barzanê ya wê rojê ku behsa Kurdan dike binêrin yani ew çete ew qas polîtîze bûne zimanekî çawa bikartînin ême em zimanê çawa bikartînin me em xwedî tecrübeyekî 5 salan em bi qasî van çeteyan polîtîze nebûne em zimanê dîplomasî bikar nayînin hakikaten bizekê diçin li Helebê şerê xwe pêk dînin zarokê me şervanên me bedenê wan di avahiyan da davêjin erdê asla ez wanî dîmena nîşanê we nadim çawa pê porê keşkê me digirin li erdê anha di van deqeya de nîgê xwe din ser stûyê wan van dîmena nîşanê we nadim ev însan radibin telefonê serokekî Kurd dikin çi dibêjin ez behsa zimanê dîplomasiyê dikim sextekariya wan dikim binêre çi dibêjin li ser taxên Kurdan yên Şêx Mehsûd Eşrefê yên Helebê daxuyaniyekî belav kiriye radigihîne ku armanca wan a Sûriyê dibe armanca me weke reveberiya Sûriyê bi cîhanîna yasayî ye asla em guherîneke demografîk pêk nayînin guherîna demografîk îzah bikim ji were yani Kurdan ji wê derê derdixin Ereban bi cih dikin halbikî hevano dünya alem dizane 150,000 Kurd ji wan taxan hatin derxistin ana çû ew tax aniha valan e wan ew Erebên çete aniha hatine li wan taxan bi cih bûne ketine dikanê Kurda nava xwe de şer dikin ka ganîmet e ganîmet kî dibe xwediyê kîjan erdî xaniyê ew e we goterê Wezareta Sûriyê her wiha spasiya Barzanî kir dibêje çi binêrin Hikûmetê li taxê Şêx Mehsûd Eşrefê yên Helebê operasyoneke sînordar ya bi cîhanîna yasayê pêkaniye yani ji bo em yasayê bi cih bînin me operasyon daye dest pê kirin çete ji me re bûne dewlet operasyon pêk dînin 14 sale em dewletin em xweserin em dibin qurbana operasyonê wan yani ew dünya bila hilweşe Wezaretê îdia kir ku ev operasyon piştî wê yekî hatiye ku yekîneyên parastina geliye pegê pabendî peymanên ewlehiyê yên Nîsana 2025 nebiye YPG li gorî peymana yekî Nîsanê tev negeriye ye rojên heft û heştê çile ji nav taxan êrişî deverên Helebê kirine bûne sedemê kuştina sivîlan li derewa binêrin li derewan binêrin kîjan YPG'yî ji wan taxan êrişê deverê sivîlên Ereb kiriye ye divê were gotin ku ev sûç berê ji aliyê rayedarên Reveberiya Xweser ve hatine redkirin erê baş e ku redkirine Wezareta Karê Derve ya Sûriyê yani suç red bikî çi red nekî gur ji te re dibêje te av li ser mişêlî kiriye wextê dilê gur bibije berxê biryar dabe berxê bixwe divê te av li ser mişêlî kiriye daxuyanî bi vî şekliyê ez mecbûrim bixwînim ez ji we lêborîn jî dixwazim daxuyaniya van çeteyan ez mecbûrim ji we re bixwînim operasyon
tüm milleteki diyarkiri ya li ser bingeha netewe yan jî olê nake armanc. Yani din û îmanê wî çi dibe bila bibe, netewe wî çi dibe bila bibe dibe me ew nekirine hedef. Tenê komên çekdar yên li dervê çarçoveyê ewlehiyê ya li ser hatiye lehevkirin, eger wisa tev digerin ew bûne hedef. Wezaretê her wiha amaje pê kir civaka Kurd beşekî danebir ê Helebê ye. Saziyên niştimanî de hevparên bi bandorin, yani şirîgê me ne, li Helebê problema me bi Kurdara Tunê ye. Tamam. Hikûmeta Sûriye diyar kir ku hevdemî operasyonê wan korîdora mirovî ya ewle vekiriye ji bo paxişkirina deverê ji başmayên teqemeniyan bi rêxistinê mirovî re hevahengiyê dikin. Yani xewmîna dewlet nîşan dide. Me operasyon pêk aniye xilas viye, me saziyên mirovî yê navnetîwî aniye, anha teqemenî, meqemenî çi heye, yani rêxistinên terorîst wê derê bombe hemî bi cih kirine me îmajekî wisa nîşan dide. Em anha wana paxiş dikin, em aramiyê tînin nava millet. Zimanekî wisa bikartîne ve ya ji Mesûd Barzanî re dibêje. Wezareta Karê Derve ya Sûriye spasiya Barzanî kir, spasiya Amerîka, Erebistana Siûdî, Qeter, Türkiye, Fransa, Brîtanyê kir. Binêrin çi dibêje? Wezareta Karê Derve ya Sûriye hevalo ecayîb pêvajoyeke dîrokî ye, ez dixwazim hûn tenê godar bikin. Wezareta Karê Derve ya Sûriye çima spasiya Amerîkayê dike. Çima spasiya Erebistana Siûdî, Qeter, Türkiye dike. û ser da spasiya Fransa û Brîtanyê dike. Hûn zanin ji wan re çi dibêje? Ji ber rola wan a çalak û berhemdar ya di piştgiriya aramiya Sûriyê de, rola wan ya yekparçeyî axa Sûriyê de, rola van dewletan ya serweriya wê de em spasiya wan dikin. Ya. Ev encama xebatên dîplomatîkê Sûriyê ne. Di çavê me de çi ne? Ev niha hevan wextê ku tu bibêjî Amerîka pîs e di serî de, İsraîl pîs e, Amerîka, Ewropa hemî pîs in di serî de, ez endamê çapemeniyê me dikarim bêjim. Tu berpirsiyariyekî min li hember milletê min tune, min soz jî nedaye milletê xwe, gotinê min bi gotinê min av germ û sar nabe. Ez dikarim bibêjim Ewropa pîs e, Amerîka pîs e û dest bixwîne û hegemon e û nizam çi ye. Tevgereke siyasî ku berpirsiya milletekî daye ser milê xwe, mecbûr e hessas tev bigere, zimanekî dîplomatîk bikarbîne. Mecbûr e sibê hetayê varê bi dosya tê de tijî mafên netewî ê milletê Kurd li ber derê wan be dew bike. İsrar bike, xwe bike problem. Ne ku bi wan re bikeve gengeşiya îdeolojîk ya îdeolojiya Amerîkayê kapîtalîzmê pêş dixe, min eleqedar nake. Ez heqên netewa xwe divê bixim bin garantiyê beriya her tiştî. Anha dünya ji aliyê wan ve tê rêvebirin. Binêrin ew çeteyên doh, yani îdeolojiya şehbanî û colanî pir yeke bi Ewropîya re. Ewropî û Amerîkî heta do ev însan, ev çete, ev mehluqat xistibûn lîsteya terorê. Pere danîbûn ser serê wan. Heta doh îro ev çete ji me zêdetir polîtîze ne, ji me zêdetir zimanê dîplomatîk bikartînin û ew canika Yekîtiya Ewropayê von der Leyen li ber colanî destê xwe tev dixe. Encama xebatê wan ê dîplomatîk ev. İşê we tune ji me re bibêjin İsraîl ew anîn ser wezîfê. Ya İsraîl çima min nayîne ser serê Kurdistanê. Ya İsraîl çima ji min re Kurdistan çê nake tere ji wan çeteya re Sûriye çê dike. Ya me em jî însanin. Madem İsraîl çê dike ji wan re, çima ji me re çê nake? Amerika Sûriye ji wan re hiştiye. Tamam Amerika Sûriye çima ji me re nehişt? Çima? Dibe em xwe di lêpirsînê re derbas bikin. Dibêje em ji ber rola wana çalak ya van hemî dewletan Amerîka, Erebistana Siûdî, Qeter, Türkiye, Fransa, Brîtanya em spasiya wan dikin. Rola wan dibe mühim bû. Ev yek di berjewendiya xurtkirina ewlehî û aştiya tevahiya herêmê de ye.
ji sêşemiyê ve li taxên Kurdan yên Şex Mehsûd û Eşrefiye êdî çi qas taxê Kurdan e êdî çûye û di nava artêşa Sûriye û asayîşa Helebê de şerên dijwar çêbûn. 355,000 kes koçber bûne hevan li gorî daneyên dawî. Li gorî waliyê Helebê ku girêdayê kîjan çeteyan e qet nemîhim e, ew dibêje 355,000 kes ji van her du taxan koçber bûne çûne. Ka guherîna demografîk tune bû, ka ve Kurd dernedxistin Ereb bicih nedkirin, ana hemî çû. Qismek gencê me hevano dîmen hene, qismek gencê me ez wan dîmena naxwazim nîşanî we bidim. Ji min dîmen hêvî nekin. Qismek milletê me ê ku wan taxan di terîkîne dixwaze biçe Helebê, dixwaze biçe taxên cudayê Helebê yan jî dixwaze derbasî Rojava bibe yan jî biçe Efrînê di rêda ew çete wana digirin, destê wan kelepçe dixin, buxara dibin. Bendên kontrolê pir zêde ne. İmkana ku tu ji wan bendan derbas bî tune ye. Jin, zarok, çawa digirên, çawa diqêrên, çawa xedavên bernîgî wan çeteyan. Yani milletê me hevan vê muameleyê heq nakin. Bawer bikin Helebê nîşanê me da ku sedî set bê şik û şüphe Kurdistanekî serbixwe lazim e. Tu însanekî divê vê meselê inkar neke. Suç eger merûv heqeten ji Kurdan re garantî nexwaze. Garantiya navnetewî. Yani êdî baweriya me bi hêzê navnetewî jî tune ew tiştekî dine. Lê êdî seheta wî hatiye. Seheta wî hatiye em milletê xwe bixin bin garantiyê hevan. Mesela anha artêşa Sûriyê îdia dike ku kontrola her du taxan jî bi dest xistiye. Lê belê em dizanin ku şer û pevçûn wê derê didome agahiyên dawî jî ji me re tên. Vê nîvroyê me ji were tam nûçe radigan gotin agirbest ketiye meriyetê. Ha tiştek ku dixwazim ew e bibêjim ev e hat femkirin ku agirbesta ku hatiye îlan kirin ji ber hatina heyeta Amerîkayê. Heyeta Amerîkayê tê Sûrî ew jî ji bo dilê wan xweş bikin yan jî ji bo îmaja xwe xweş bikin me agirbest îlan kiriye. İnsanên wê derê çekdarên Kurd, şervanên Kurd dikarin derbikevin, problem tune ye. Bila bi otopîsan werin van şervanan bigirin bibin, qet ne mesele ye. İmajekî wisa dixwazin bidin. Na hevan na binêrin. Ez vê nexşeyê nîşanê we bidim. Nexşeya ku anha li ser xerîtê hûn dibînin. Nûçe jî ez dişopînim. Tamam. Peyama Trump ji bo Sûriye dibêje eger hûn hêz û rêz û hurmet nîşanê Kurdan bidin ez dikarim ceza li ser we rakim. Mesela drona akıncıya devleta Tirkiye êrişî qadekê Qesedê kiriye. Qesedê dibêje min ez bersiva Qesedê jî bixwînim ji were paş ez xerîtê bînim ser ekranê ez wê xerîtê bînim ser ekranê paşê daxuyaniya Qesedê min soz da bû we ji were bixwînim ne wisa? Daxuyaniya Qesedê ji were bixwînim hevan binêrin. Ev bînim ser ekranê bila wisa bimîne. Niha ev Helebe şer û pevçûn wê derê didomin. Agirbest jî heye ama şer jî didome. Hûn rewşa vê taxî hûn mereq dikin çi qasma ye ciyê zer. Binêrin. Ciyê zer tenê çend kolanman e. Lê tiştekî heye min ferq kir ku ev ekîba ku vê nexşeyê hazir dike alîgirê çeteyan e. Zimanê ku ew bikartînin çawa ku Kurdan sûcbar dikin zimanê çeteyan bikartînin. Hevan anha tiştek ku dixwazim bibêjim wextê ku Heleb bi temamî bikeve kontrola çeteyan ev ciyê ku hûn dibînin aliyê Firatê ê çepê
Hedef awan ev e binêrin ji niha ve lê xistine jî. Ji niha ve aniha vê derê wesayetê xwe tênin ji vira da lê dixin. Drona akincî ya dewleta Tirkiye jî ji jor ve aniha keşifan dike. Baregehên Qesedê. Qesedê ya ku neçû Helebê piştgirînê de yani lê nexist dêr hefidê neçû. Aniha bi xwe baregehên wê dibe hedef. Aniha jî derdikeve ji çapemeniyê re dibêje dewleta Tirk bi dronên akincî li me dikin. Li te dixe. Sedî sed li te dixe. Ava aliyê Firatê pêşî aliyê Firatê xuya dike li ser ekranê hevalna. Diqekî. Aliyê çepê yê Firatê bi temamî dixwazin ji Kurdan bigirin. Dibin kontrola Kurdan de ne. Çima dibin kontrola Kurdan de ye? Ji ber ku hevalno ev bendava Tişrînê hebû. Bendava Tişrînê. Normal ev heremekî Ereban e. Ereb li wê derê ne, gundê Ereban e, problem tune, zarokê wan ê zarokê Ereban di nava Qesedê de ne. Êl û eşîrên girêdayî tebqa Reqa li wê derê ne. Qet ne mesele ye. Ji bo garantîkirina bendava Tişrînê ye. Baş e, bendava Tişrînê hevalno mühîm e ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ga ji bo elektrîka wî, ji bo her tiştî. We goterê. Mesela ji bo ku tu bikaribî Tişrînê û Dêr Zorê tebqa Reqayê kontrol bikî mesela bendava Tişrînê ev dere hevalna. Ev bendav e. Ev baraj e yani. Tu ji bo kontrolkirina vê barajê ku aniha pir tê kontrolkirin ev herem şert bû di destê te de ba. Yan jî ji bo çûna hatina Helebê mühîm bû. Aniha edî hedef Dêr Hefir e. Navê vê derê navê vê ciyê ku derdikeve pêş Dêr Hefir e. Dêr Hefir dixwazin ji Kurdan bigirin. Paşê jî ew ê werin vê derê Reqa, Tebqa ew ê gav bi gav biçin Dêr Zorê. Ev Dêr Zor ciyê petrolê ye. Aniha Dêr Zor di destê çeteyan de ye. Çeteyên Şamê hevalno. Binêrin bajarê Dêr Zorê bixwe di destê çeteyan de ye. Ev dere. Ev hemî herema Dêr Zorê ye. Ev Ebu Kemal e. Deriyê Sînor. Dêr Zor bajar binêrin. Bajar bixwe di destê çeteyan de ye. Ev dere. Aliyê Firatê êdin jî gundê Dêr Zorê ne ew jî di kontrola Qesedê de ye. Lê aliyê Qesedê tijî petrol e. Yani bibêjin sedî heştê petrola Sûriye di destê di kontrola Qesedê de ye. û qismekî petrol jî li vê derê li Remêlanê heye. Li Remêlanê heye. Remêlan jî al vê derê nêzê Dêrikê ye. A vê derê ye. Nêzîkê Sînor e. Ev der hemî heremên petrolê ne hevalna. Yani herema Cizîrê jî hûn dikarin bibêjin. Dêrikê, Qamişlo vê derê ye li hemberî wî Nûsayibîn heye. Dêrik jî nêzê Cizîrê ye. Velhasıl derdê min ne ew e ez aniha besa petrolê bikim. İşê min petrolê tune ye. Derdê min ne ew e. Derdê min ew e eger tedbîr neyê gav bi gav herêmek ku em behs dikin tên dagirkirin. Maneviyeta Rojava Kobanî ye. Kobanî ev dere. Ka hevalê min aniha tişta dijmira dişînin dîsa ji herêmê ez hema binêrim hevalno. Tamam. Ez dîmena nîşan nadim. Dîmena ji min re dişînin. Ya dîmena ez naxwazim. Ez zanim dîmen çi ne. Ez zanim têde çi heye. Hevalno ez wan dîmena nîşan nadim. Ez dilê dijmin xweş nakim. Tenê rîca me ji milletê me heye di nava xwe de îradeyekê siyasî ava bikin, otoriteyekê siyasî ava bikin. Doh manşeta me ev bû. Valahiya otoriteya siyasî aniha mevcûd e heye li Rojavayê Kurdistanê na hemî perçeyên Kurdistanê. Saziyekî jor ê Kurdan ku bikaribe biryar bide di derbarê Kurdan de aniha tune ye. Tune heba ew ê müdaxileyê Helebê bikira. Tune ye. Ez vî ewsa bêhêlim ji we re
Ez hinek ji were nûçe bînim hevanno. Gelek spas dikim hevanno ji ber eleqeya we heqeten divê dema ew qasa hestiyar da ne rast e ez ji we bixwazim bibin abone lê hûn eger bi riza dilê xwe eger bibin abone vê kanalê hinekî bi pêş bixin ji bo dengê me zêdetir bigêje însana. Ez zanim televizyonên me ê Kurdan li gorî dilê we li gorî xeta netewî weşanê nakin vaya pir me diêşîne ji ber ku hesasiyetê wan ê îdeolojîk hene tekiliyê wan bi cîranê me re baş in ji ber vê yekê her tiştê ku milletê me eleqedar dike netewa me eleqedar dike der naxin pêş elbet dilê wan jî dişewite lê tiştek ku pêşî derdixin pêş meseleyên îdeolojîk in meseleyên li ser pêvajoyê ne hesasiyet cuda ye îja ême baş e ku em azad in çapemenî azad in tiştê ku em dibihîzin em ji we re pêşkêş dikin tiştên di menfaetê we de be em datînin pêşiya we ji ber vê mühîm e bila kanalên weke ême bila zêde bin di nava civaka me de tevî mîsyona me ne tenê ye we yek ji mîsyonê me ê baş ê xweş ê pîroz ew e em van meseleyan bi zimanê we tînin datînin ser masê pêşkêşî we dikin tiştan bi zimanê xelkê fêr nebin agahiyan bi zimanê xwe fêr bin di malê we de bila dengê me olan bide dengê me vede li salonan bikeve guhê zarokan zarokên we bila bi dengê me mezin bibin dengê Kurdî pir xweş e hevanno ez aniha nûçe min ji were dixwene ew soz de bûye he bersiva Qesedê me gotibû heh tamam hat bîra min niha bersiva Qesedê dibêje nûçeyên êrişî derew in hevanno min ev ji ajansê me girtine tiştê ku soz didim we ez canan ji bîr dikim dibê hûn bîrin bîra min Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi daxuyaniyekê fermî bersiva wan îddiayan da ku digotin hêzên wan êrişî bajarê Helebê kiriye. Qesedê dibêje na me êrişî Helebê nekiriye ev nûçe derew in. Yani êrişbekî çerdibe. Navenda ragihandina Qesedê te qes kir ku hêzên wan bi tu awayî tevlî êrişin li ser Helebê nebûne. Qesedê di derbarê nûçe, di derbarê îddiayên ku li ser medya civakî û hinek dezgehên ragihandinê belav bûne daxuyaniyekê nivîskî weşand. Min jî ev du sê roj e dibêjim Qesedê ket dewrê aha derketiye dibêje ez neketime dewrê nûçeyên ku dibêjin ez ketime dewrê derew in tamam tu mafdar em derewîn xwazî tu biketê dewrê ema dîsa em derewîn bana di van nûçeyan de dihate îdiakirin ku hêzên Qesedê dest bi êrişan kirine û li bajarê Helebê operasyon kirine Qesedê di daxuyaniya xwe de ev îdia bi tundî red kirin çima bi tundî red dikî qene normal red dike ya red dike hêdî red dike çima bi tundî red dikî yani stûç e yani tu li Helebê dest bi operasyonekî bikî stûç e yani çima ew qasa bi tundî red dike ez fehm nakim hêzên me bi tu awayî êrişî tu deverê bajarê Helebê nekiriye hemû îddiayên di vê warî de têne kirin derew in rastiyê nîşan nadin Allah di vê were gotin ku li bajarê Helebê bi taybetî li derdora taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê yên Kurdan şer û pevçûnekî pir mezin heye ew şer û pevçûn jî ana hêdî bi dawî dibin şervanê me dikevin destê wan em moralê xwe xirab nakin hevanna komkujiyên pir ecayîb çêbûne li wê derê em bang li saziyên Ewropê bikin çi bang nekin çi ji ber ku bi biryara wan çêbiye em bang li saziya Amerîkayê nakin ji ber ku bi biryara wan çêbiye aniha tu saziyekê navnetewî ku em bang li wan bikin tune ji ber ku bi biryara wan çêbiye çavê xwe ji meselê re negirtine hevanna qirar awan e yani gotine temam bila Heleb destê wan de be ama vê derê tiştek ku em dikarin bibêjin em dikarin giliyê wan bikin di mehkemê navnetewî de we çima pêş de em agadar nekirin we çima em şiyar nekirin we çima rê li ber vê komkujiyê vekir tiştek ku em dikarin bibêjin li ser wan ev e aniha nûçeyên ji Rojavayê Kurdistanê ez li ajansa Hawarê binêrim a Anha ka em binêrin di ajansa Anhayê de nûçeyên dawî hene çi ne ev li aliyekî hevanna
Hmm. Dîmenên hovane henin nekevin bin tesîra wan ji kerema xwe re. Mesela daxuyaniya Qesedê dibêje drona Akıncı ya dewleta Tirkiye êrişê baregehekê me kiriye bajarê Tebqayê. Êriş dike. Li gorî daxuyaniya Qesedê êriş vê êvarê saet 18 de pêk hatiye li zeviya Swêrê ya li başûrê Tebqayê. Di encama êrişa drona Tirkiyeyê tenê zirarê maddî çêbûye. Rûdaneke metirsidar. Qesedê gotiye ev rûdaneke yani bûyereke metirsidar e. Ev armanjgirtin yekem care piştî îmzekirina peymana Agirbestî ya ku li du şerê bendava tişrî hatibû kirin. Ev yek binpêkirineke eşkere ya li hevkirinên heyî ye. İsrara aliyê Tirkiye ya ji bo lîstina roleke leşkerî ya raste rast li Sûriyê radixe pêşçevan. Hevan tiştekî rabixe pêşçevan tunê dewleta Tirkiye înkar nake ez fehm nakim hevalê me. Dewleta Tirkiye dibêje arkadaş ez li Helebê piştgirî didim Şamê. Ez piştgirî didim hikûmeta Şamê, ez piştgirî didim çeteyan. Dewleta Tirkiye ve naşêre ku erebî wî zirxî bi plaqê Tirkiye li wê derê ne. Dewleta Tirk ve naşêre çeteyên wî bi alê Tirkiye li wê derê şer dikin û bi Tirkî de axivin. Dewleta Tirkiye ve naşêre yani Tayyip Erdoğan derdikeve dibêje, Hakan Fidan dibêje, Yaşar Güler dibêje em li gel hikûmetê li hember terorîstên Qesedê dibê. Em jî radibin dibêjin hin îşaret hene dibe ku Tirkiye di nava şer dibe. Ya o îşaret mişaret tune Mêrik rast rast tê daye. Ya acayip tişte yani. Acayip tişte. Yani mirov fehm nake. Yani dîmena êrişa li dijî mirovahiyê hevanno anha ême çi bûye hevanno binêrin çapemeniya me çi waye? Di vê navberê de meşa ji bo jinan çêbû li Enqereyê gelo? Haya min jî tune ye. Çêbû çê nebû? Yani ajansê me wisa mezindan yani peymana Stenbolê ya ji bo parastina jinan divê were îmzêkirin. Mafê jinan divê li Tirkiye were parastin anha ew çêbû gelo? Ji min re peyam tên ji herebê rewşa li Rojavayê Firatê gelekî xeter e. Mümkün e felaketekî mezin çê bibe. Mesele çi ye mamoste? Te tiştekî wisa şandiye? Eşîrê ereba li benda tevlî nizanim. Tamam xeteriyekî mezin heye ama merû ji ku derê hîn be? Hevan na. Ha, tiştek ku min dixwest ji we re bêjim wextê ku şer dest pê dike hevanno çapemeniya me basa lehengê dike, basa êrişê dike, bi sloganan tevlî meselê dibe. Dîmenên ku rastiya me nîşan nadin derdixin pêş. Mesela jinên me, dayîkên me yên bêparastin, ku nexweş in, belengaz in, wana derdixin ê ku kî tiriya xwe rake, kî slogan bavêje, hevalên me ê rojnameger wana nîşan didin. Ew jinên me êl ber tendûrê, em ber xwe didin, em êl ber xwe bidin, wana derdixin pêş. Didin mîna ku ev bin şervanên me. Paşê jî dest pê dikin çîrokên mağduriyetê derdixin pêş. A wisa li me xistin, em wisa perîşan bûn, xortekî me wisa girtin, şervana me ji bînayê ve avêtin, dîja dîmena nîşan didin, mağduriyet derdixin pêş. Mesela ez vana rast nabînim. Ev ne zimanê çapemeniye ye. Nexweş e. Nexweş e. Hevan ez vê derê tiştekî deqeya nûçeyekî deqeya dawî ez nabînim. Eger hebin
tune bin jî saet di 21 de ji xwe ez bernameyekê taybet ji we re çê dikim. Ez ê hewl bidim hevalekî bigirim wekî mîvan bila şîrovê bike. Ez jî nûçeyên deqeya dawî bînim bi we re parve bikim. Yani ez pir dixwazim vê yekê çê bikim. Manşeta me ev bû. Ez vê hema ji ser ekranê rakim. Hevanna. Îro mijara me tişta ku hûn dibînin ser ekranê ev bû. Ez hêvî dikim di demên pêşmê de ev şer bi temamî bisekine li Helebê. Miletê me li wê derê ê koçber biye, ê koçber nebiye bikeve bin garantiyê. Hêzên navnetî wî li wê derê çavdêr bin, zerarekî negî wan. Êdî hêzên asayîşê jî vegerin rojava li wê derê bimînin, wekî sivîl ji xwe re heyeta xwe bidomînin, ez wî nizanim qedera wan çi dibe. Berê ku ez bikevim weşanê hevalekî telefonê min kir, got li wê derê hikûmeta Şamê qebûl kiriye peymana yekî Nîsanê di pratikî de pêk were. Min jî bersiv daye. Min got tu mana wî tune ye. Ana hikûmeta Şamê bi temamî were bibêje peymana yekî Nîsanê pêk tê jî mana wî tune ye. Bavên çöpê. İnsan nema ki. Yani insan nemaye ki tu biçî biparêzî. Tu bibêjî bila asayîşa me li wê derê aramiyê pêk bîne. Nemaye. Xwîn rijiya. Xwîn rijiya. Nemaye. Zelal mala te ava Zeloha ne? Zeloha Marangok. Mala te ava ji bo endametiye te di Germanî mala te ava gelek spas dikim. Hevano mala we jî ava ji bo endametiyê, ji bo abonetiyê. Rîca min ji we ev e em hinekî bi hevra xwedî li miletê xwe derbikevin bi rêya çapemeniyê ji ber ku ji birî çapemeniyê ji destê me tiştekî naye. Ez nikarim bibim şervan. Ji destê min naye nikarim. Ancak bi vî karî de eger çend gotin ji me derkevin me ji we re gotiye. Me negotibe imkanê me ev in. Sazî û dezgehekî Kurdistanî ku em bikaribin di pencere wî de ji we re xizmetê bikin tenê ev e. Mixabin tune ye. Ne mesele ye. Xatirê we silav rêz saet niha da ez li benda